Temaşevanê hêja li ser vê mijarê jî me mîvandariya birêz mafnas Mustafa Xano ji Almanya kiriye. Birêz Mustafa dema te baş be, tu rewşa revandiyan dişopînî. Em dixwazin dawîn agahî û zanyarî li ser çarenivîsa Mehmûd Henîfî ji te bizanibin. Kerem ke. Berî giyan silav û rêz ji te û temaşevanê hêja re. Tiştê esasî qaîda qanûnî heye û mitearif heye yanî li mabênê dewleta gî ino muttehem berî e hetanî ku yesbit îdento. Li cem vê cemaetê, li cem mêlîşiyatê pkk her kesî muwatin di bin seytereyê wan de ew ya muttehem e divê ku ew ya xwe îspat bike ku berî e di xîlalî tebîyê xwe ji wan re. Fe Mehmûd Henîfî Romî bavê çar zarokan ji bajarê Kobanê ji gundê Helincê yanze meh e hate xetifkirin. Ew tev birayê wî Fewaz. Birayê wî Fewaz hate piştî çend mehan beredan. Jê şiva kurê birayê wî jî hate girtin, Nîzar Ferhan. Vana bi îdarê re dişixuliyan. Mehmûd bi xwe şifêrê mesûlekî wan yê eskerî bû ê tê naskirin bi navî Egîd Silûpî. Egîd tiştê ku li ser niha li ser hê pir ne zelal e, ino terikanî û riviya ye ji kurdê me Kurdistana Tirkî ye. Tê ser gotin ku riviyaya Kurdistana Tirkî hinek jî dibêjine niha li Silêmaniyê hîm wan re ye. Heta roja hîro ti melûmat li ser Mehmûd tune ne ka li kê derkê ye, li Kobanî di hepsa wan de û li Cezîrê yan di Mamosta Mistefa. Aşxa aşxa musîbet di vir de ye heta rê hîro ne ziyaret hene ku merî zanibê çi tohme tewcîhê wî kirine ne birçûne mehkema ne û yoftared ku ba her kesî hanî ku têne girtin di bin hîmayê qanûnî ne bî mene mihamî xwe hebin wed'î wî mutabaa bikin tohma xwe çi ye va heta rê hîro çitekî zelal tune ne ji ber ku eslen bi xwe wenda ye yanî na ew Mehmûd Di bin navê de tê hesbandin yanî ji kesê hane mixfiyîn qesrî yen yanî va pir halatê wanî di li wê derkê çêbû tedî berî neh meh berê bi sedan di halî Cezîrê hate girtin xwediya nizabûn hetanî ku gî bi meselê fidyê hatin berdan. Ziyara Wehîd ku çêbî heta roja îro ji Nîzar re çêbû. Teb'an Nîzar piştî du mehan hate girtin kurê birayê Mehmûd ew jî ji bav û dîkê re terê semehkirin. Ew ziyare jî yek du armanc jê ku namakê bi wan cînin. Nîzar wê çaxê ji wan re got, ji xwedî xwe re got, Ino dibe ku Wehbê xwişka Mehmûd vayê ku di warê îlam de îdara îlamê îdarê re dişixuliya, ew jî saleke tune ne, welat terikandê çûye xwendina xwe berdewam Mehmûd sivîl bû mamosta Mistefa. Mehmûd Henîfî bi xwe kesekî sivîl bû yan karmend em bêjin di rêveberiya PYD'ê de kar dikir? Ne êhane ku sîleh rat kir, lê şifêrê Egîd bû. Şifêrê Egîd bû. Belê. Û vê talî terikan heta Nîzar bi xwe jî terikan çû ji xwe re yanî karê din kir. Baş e. Ji Nîzar re gotin ez vê ji te re bêjim. Belê, kerem Divê ku Wehbê Wehbê were xwe teslîm bike heta em te berdin. Wexta Nîzar pirsî bavê wî got çi xberê Mehmûdê got kesek Mehmûd nepirsin em nizanin li kê derkê û hîç vê bîtir jî hane ku xwestin wed'î merî xwe wed'î Mehmûd mutabaa bikin ya muhawele bikin ku ziyaret bikin ji wan re gotin herfiyen ku derbeke din pirs bikin ya muhawelê ziyarê bixwazin em ewe jî bigirne. Baş e. Derbarê Mihemed Silêman Mamosta Mistefa ku Mihemed Silêman yek ji wan kesan bû ku eva demeke hatiye revandin û rastî îşkenceyeke tund hatiye. Tu rewşa wî jî dişopînî. Çi agahî li ser tenduristiya wî hene? Tohmeta wî çi bû? Mihemed Silêman niha nuqta hana ku ê esasî ku vana gî tê de yanî nuqta li muşterekê bi girtinê vana yan têne xetifkirin bi êvarê yan jî bi îtîqalatê hane teesufî têne kirin. Ilmen yanî wana ele esas mehrakimê xwe çêkirine û niyabê kesek heta rê hîro bi bi mizekera qanûnî natê girtine. Fe ê Mihemed Silêman bi xwe saet çar êvarê hate xetifkirin ji qîbelî çar şexsan û mulesemkirî bûn. Dawî hate fehmkirin ku li cem wan e piştî danzeriyan ku hate tehzîbkirin bi avê germ û û tiştine din jî mewade din jî heta heste bi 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 canê wî şewitandin. Piştî danzeriyan. Sê derban tehwîla meşfê kiribûn û dawî jî semeh kirin ku xwedî xwe herin bibînin. Xwedî xwe jî feqet divê ku jinê xwe û zarî xwe herin. Heta îro belkî sê ziyaret çêbûne. Tuhme tiştek tune ne, mihamî tune ne, yekî ji xwe re mihamiyekî ji qîbelî wan xwe kelef kirî, mihamî tune ne, tehwîla mehkemê nekirine û heta rê îro yanî ji cem me wa hinekî zelal dibe pa Mihemed Silêman yanî girtina wî û tezîba wî xwestin namakê bişînin ji kesê hane ku li derva ne ê ku hinekî yanî întîhakatê wan û ceraê wan fedh dikine li ser mewaqi'ê tewasul îctîmaî ino xwedî we ne bi emanat in ku fî hal hûn ger nebin û hetekî ji va teserufat û filkê xwe re Baş e. daneynin. Birêz Mistefa, di helmeta Qesedê ya dawiyê de çend kes hatine girtin û binçavkirin û çarenivîsa wan nediyar e? Yên ku bi bihaneya gendeliyê hatine girtin û binçavkirin. Niha girtin edet gelek in û berdan û îstîmrarî jê re heye. Ê hane ne baş di vê halê de ku dikê yekî bigiriye ku fî hal tevî ku em niha bêjin em îtîraf dikine bi îdara wan ya bi mehkema wan la îtîraf nekine va mesela kedine. Dibe ku berî ya bi muzekera qanûnî were girtin ê din hîmayek qanûnî ji va kesê hatî girtin re hebe. Tuhma wî çi ye? Çûçike mezin e. Mehkeme vê meseleyê hesim dike. Ziyarat hebin û dawî dawî çi qirarê mehkemeyê derkeve ew ya wê meseleyê hesim dike. Lê tiştê ku tê kirine va gîtine ne. Yanî gelek însan hetarê hîro mixfîn qesriyên in. Yanî dibin îxtîfa el qesrî de. Va jî tuhmake ew bilehra cirmeke cerîmake ji ceraimê hane di dil însanî yê. Û va ceraimê vî şeklî jî yanî îsqat nabin li ser Piştî 10 sal ew 15 sal ew 20 sal îsqat nabin. Va her kes me her kesê hanê ku va ceraimê dikine qapî mehkema were ku ji wan re vebe û bînê ku nar hîro li Ewropa. Hûn çawa kar li ser diyarkirina çarenivîsa wan revandiyan dikin mamosta Mistefa? Na ne kê kemil bikirin ha li Ewropa ha niha li Ewropa yanî Beşar Esed û tev qiyada wî gî metlûb in. Ji va ceraimê hane kirine ji îstîwan ceraim li herb ew ceraimê did li însaniyê. A mîlîşiyatê pkk destê wan jî di vê meselê de gelek kê xwestin jî li menatiqê ku ewna seyterê dikin di xîlalî tecnîdê qasirîn de yan tecnîd li qesrî va bi xwe gî ji ceraimê herb tê hesêb û va girtinê hane ew bilehre xetfê hane ku tê kirine û wenda dibine ke ceraim îxtîfe li qesrî va yekî tê mitabeekirine. Fe dawî dawî gît bin yanî bin miraqebê dê û va ceraimana jî çiqas sal pê de herê teqadimê xwe tune ne bî mene îsqat nabe. Belê. Gelek spas ji bo mafnas Mustafa Xano ji Almanya tu mêvanîn bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.